Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Hamd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rabbê alemê ye. Salat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin, seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhî salatu ve selam. Û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî ku di riya Allah Teala de cîhat û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayê golpey rêç û şopa wan meşin heta roja dawî heta roja qiyametê. Gelî temaşevana, gelî xwişk û birayên hêja, Selamu aleykum ve rehmetullahî ve berekatuh. Dîsa ji Qur'ana pîroz, kîtaba Rabbê alemê, qanûn û nîzam, anayasa û dustûr û rehbera ku Allah Teala ji me re şandî, em gihane sûretê Maîde ayet 109. Ka Rabbê alemê çi emr û fermana li me dike, em guhê xwe bidinê de. Bismillahirrahmanirrahim. Yewme wê roja ku Yecme'ullâhu rusûla Wê Allah Teala hemû resûla ew ê kom bike. Behsa vê rojê bike ya Muhammed. Wê Allah Teala hemû roja kom bike yanî roja qiyametê. Û feyekûlû Wê Allah Teala bibêje ji van resûla re. Maza ucibtum Çi cewab ji we re hate dan? Yanî we dawa qewmê xwe kire bal îmanê ve, qewmê we çi cewab ji we re da? Çi bersiva we dan? Wextê ku we dawa wa kire bal tewhîdê ve. Vêga hemû pêxember dawa wan îslam a. Dawa wa tewhîd a. Yanî la îlahe îllallah. Hemû kesî dawa qewmê xwe kiriya ku bê werin ji Allah tenê re îbadet bikin. Ji Allah pê ve ti însanekî, serokekî, mezinekî ji xwe re nekine îlah. Emr û fermanê wî, qanûn û nîzamê wî re îtaatê nekin. Ma we dawa miletê xwe kir, we dawa qewmê xwe kire bal tewhîdê ve. Qewmê we çi caba we da? Wê Allah Teala ji wa pirsê. Qalû, Evan Resûla wê bêjin, La îlme lena, Ya Rabbî ti ilmê me pê nîna, înneke ente ellamul guyûb, ti ellama yanî zanayê bi xeybê yî, yanî tiştê ku ji me winda ye, ji me xaib e, em pê nizanin tu pê zanî. Resûl cewabê na dibe ya Rebî em nizanin yanî ji tirsa wê rojê Resûl dibe ya Rebî em nizanin tu ellamê xuyûba yî. Ha behsa vê rojê jî bike. Ya Muhammed behsa vê rojê bike. Û behsa vê jî bike ya Muhammed. Îz wî wextê got qal Allahu wextê got Allah Teala got Ya Îsa ibn Meryem Ey Îsayê kurê Meryemê Uzkur ni'metî aleyka Wê ni'meta min e li ser xwe bi bîr bêne. Ya Îsayê kurê Meryemê. Mezin Îsa kurê Meryemê ye. Lê Fillah dibê çi dibê Îsa ew jî îlahek e, ew jî kurê Allah Teala ye haşa. Ey Îsayê kurê Meryemê, ewî ni'metê min ê li ser xwe û ela walîdetîke û li ser dayika xwe bêne bîra xwe. Ni'meta ku min li te û dayika te Meryemê kirî wî ni'metê bêne bîra xwe. Mane bêne bîra xwe çi ye? Yanî şikrê wê ni'metê bike. Ew çi bû ew ni'met? Iz eyyedtuka Wexta ku min teqwiya te kir bi Ruhul Qudusî, min bi Ruhul Qudus yanî bi Cebraîl min qewet da te. Tukellimun nase û hal û konê te tu bi însana re xeber dida. Fil mehdî hê di deydikê de di dergûşê de bi zarokatî te bi wa re xeber da. We kehlen û bi îxtiyarî jî. Kehn ne tam îxtiyar ne tam ciwan. Mana vê çi ye? Yanî Îsa ku Allah Teala wî hilda asîmana niha li ezmana ye, Yehûdiya xwest ku wî bikujin. Allah Teala wî xilas kir ji nava pê we û wî hilda asîmana. Wê di axirê zeman de wê dîsa Îsa aleyhîsselam wê werê. Lê wê ne pêxembertî werê. Wê werê Ew jî ji ummeta Muhammed wê li pey Quranê û riya Muhammed aleyhisselatu vesselam wê dawa însana bike bal Quranê ve yanî wê ne pêxembertî werê. Û we îz ellemtukel kîtaba û ya Muhammed vê jî bi bîr bêne wextê ku min wextê ku min te elimandî kîtabê. Yanî ev Allah Teala ji Îsa re dibêje dibê ew nîmeta min e li ser te got çi ya? Got min teqwiya te bi Cebraîl kir. Çawa min teqwiya te bi Cebraîl kir? Di deydikê de tu bi însanan re diştexilî û tê îxtiyarî jî wextê ku tu ji asîmana hatî jî tê xeber bidê. We iz wî wextê ku ellemtukel kîtaba, ya Îsa, wextê ku min te elimandî kîtabê, wel hîkmete, min te elimandî hikmetê, wel tewrata, min te elimandî tewratê, wel încîle û min te elimandî încîlê. Ha vana bêne bîra xwe. We îz texluqu û wextê ku te çê dikir mine tînî ji heriyê ke hey'et teyrî weke şeklê teyrika te çê dikir bî îznî bi îzna min û fetenfixu fîha te pif dikire wana û fetekûnu teyren û ew herî dibû teyrik bî îznî bi îzna min. A vê jî bêne bîra xwe. Vêga Îsa aleyhîsselam Allah Teala mucîzeke halo dabû wê de, ji heriyê şeklê teyrika çêdikir bi izna Allah Teala û pif dikiriyê de bi izna Allah Teala difiriya, rih pê diket û difiriya. We tubrîul ekmeha û yê kor te wa rehet dikir. Wel ebrasa yê êşa beresî te wa rehet dikir bi iznî bi izna min. Û iz tuxricul mewta te mirî derdixistin ji qebra te sax dikir bi iznî bi izna min. Îsa aleyhîsselam bi izna Allah Teala mirî sax dikirin. Û iz kefeftu benî Îsraîle enka û vê jî bi bîr bêne ew nîmeta min e li ser te got çi bû? Min Benû Îsraîlî berê wan ji te vegerand wextê ku hatin ku xwestin te bikujin min tu ji wan xilas kirî. Ez ci'tehum wate ku te hatî cem Benû Îsraîliya bilbeyînatî digel mucîzata te hatî, wate ku te tevlî mucîzata te hatî cem Benû Îsraîliya û wa jî xwest ku te bikujê, min men'a wa ji te kir. Feqalellezîne keferû minhum, vayê kafir ji va Benû Îsraîliya gotin, În haza îlla sihrun mubînun, got ev ya ne ti tişt e. Ev tiştan ku tu ji me re tênî ne ti tişt e îlla sihreke eşkere ye. Erê, got ev sihr e. Gotin Îsa sihîrbaz e. Mesela naxwe heta ku Îsa nehatibû van Ben Îsraîliya alpey Tewratê bûn ew hingî yê ku îman bi Tewratê anîbûn ew li ser dînê heq bûn. Ew mu'min bûn, misliman bûn, cenetî ne. Lê gava Îsa pêxember hat û îman bi Îsa neanîn, Allah Teala ji wan re dibê bûne kafir. Bûne kafirê bi Îsa. Gava êdî Muhammed aleyhissalatu vesselam jî hat, îman bi Muhammed jî neanîn, dîsa bûne kafir. Piştî Îsa re dîsa bûne kafir. Ji xwe carekê bûne kafirê bi Îsa, bûne kafirê bi Muhammed jî ava du care bûne kafir. Lê filehê ku îman neanîn ew êdî carekê bûne kafir. Ferq nake hat carekê bê kafir hat sed carî bê kafir hey kafir e ew ê herê cehenemê. Erê. Û dîsa ya Muhammed vê jî bi bîr bêne. We iz ewheyne îlel hewariyîne. Wextê ku me wehî şiyan de bal hewariya va yan jî Allah Teala ji Îsa re dibêje yanî ya Îsa ev nîmetê min yek ji va ev bû we iz ewheytu îlel hewariyîna min wehî şiyan de bal hewariya va yanî min li ser zimanê Îsa min emrê wa kir en amînû bî we bî resûlî min got îmanê bi min û bi resûlê min Îsa bênin. Van hewariya jî qalû gotin Amenna, me îman aniye bi te jî ya Rabbî û me îman aniye bi Resûlê te yê Îsa jî. Weşhed û bibe şahid bî ennena muslimûn, bibe şahid ya Rabbî ku em muslim in, em musliman in. Me de di dewra her pêxemberî de yê ku îman bi wî pêxemberê zemanê xwe anîbe ew musliman e, mu'min e. Yanî Allah Teala dînekî bi navê Yehûdîtiyê, dînekî bi navê Nesara, Filahtiyê, Xiristiyaniyê neşiyandiye. Hemû dîn Îslam in. Înne dîne indallahil Îslam. Dînê li cem Allah Teala ku hatî ji hemû pêxemberan re Îslam e. Dînê Filahtî û Yehûdîtiyê ne dînê Allah Teala ye, ne dînê heq e. Niha hinekê cahil derdikevin yaw dibê dibê Filah jî dînê wa ji cem Allah Teala hatiye, Yehûdî jî dînê wa. Ew jî dînê wa heq e na. Dînê Îsa jî dînê Îslamê bû. Heta ku Muhammed aleyhisselatu vesselam nehatî ê ku pey Îsa û Încîlê bûn ew misliman bûn. Gava êdî Muhammed hat ku êdî Muhammed qebûl nekin ew dibine kafir. Gava êdî Muhammed qebûl bikin, Quranê qebûl bikin ava êdî dîsa mislimanetiya wa dewam a. Heta ku Îsa nehatibû ê li pey Tewratê misliman bûn. Gava Îsa hat, Încîl jê re hat, ê ku îman bi Încîlê û bi Îsa anîbû mislimanetiya wa dewam kir. Yê ku îman bi Încîlê û bi Îsa neanîn ewane bûne kafir. Bo zemanê Muhammed aleyhisselatu vesselam îman bi Muhammed neanîn bûne kafir. Xilas. Piştî Muhammed re aleyhisselatu vesselam nema pêxember tên. Heke pêxember hatibana divê ku îdî em me îman bi wî pêxemberê nû anîbana. Ku em îmanê bi pêxemberê nû me em newênin em nabine musliman. Em dibine kafir. Heta niha musliman in lê ku pêxemberê nû hat em pê newênin îmanê em dibine kafir. Lê belê pêxember nema tên. Ku hatana wê Allah Teala di Quranê de ji me re bigotana û wê Muhammed aleyhisselatu vesselam me hişyar kiribana wê ji me re bigotana. Wesf û nîşanê wî wê ji me re gotibana. Weke ku wesf û nîşanê Muhammed di Tewrat û Încîlê de Allah Teala gotibû. Iz qale l-hewariyûne û ya Muhammed vê jî bibîrmêne, wextê ku hewariya got, ku ya Îsa bine Meryem, ey Îsayê kurê Meryemê, hel yestetî'u rabbuke en yunezzile aleyne maîdeten mine-semai, Rabbê te gelo karê sifreyekê ji asîmana bi ser me de bişênê? Maîde yanî sifra xwarinê, sifreke tije xwarin û taam ma ji asîmana karê bişênê. Yanî haşa ne got şibha wa pê hebû. Yanî zanin got Allah Teala karê bişênê. Yanî mexsed em dixwazin got bişênê. Qala Îsa ji wa re got Îttequllaha teqwayî Allah Teala bikin. Yanî ayeta nexwazin nehewceyê yanî Ev ayet, ev mucîze ji were were yanî qey ku newê hûn îmanê nayênin yanî. În kuntum mu'minîn. Eger hûn mu'minin bin teqwayî Allah Teala bikin. Teqwayî Allah Teala bikin. Yanî hewce nake ku hûn mucîzekê bixwazin. Vayê mucîzatê ku Allah Teala ser destê min şanî weke ne bes in. Zeydeyê va mucîzata ne hewce hûn mucîzatine dî bixwazin. Yanî ne got şibha va hebû got got ev ne wê em îmanê nayênin. Qalû gotin nûrîdû em dixwazin yanî vêya ku em suala sifreke xwarinê dikin en ne'kule minha yanî derdê me em em dixwazin ku em jê bixwin we tetmeînna qulûbuna û qelbê me mutmeîn bibe yanî yeqîniya wî zêde bibe têkeve cih. Û we ne'lema û deqena em ilmê me zêde bibe em zanibin en qed sedeqtena te ji me re rastî gotiye di vê dawa pêxembertiyê de we nekûne eleyha mîneşşahidîn û em jî bibine şahid li serê em bibine şahid li ser pêxembertiya te. Yanî weka tênîn Îbrahîm pêxember got ya Rabbî ka şanî min bika tu çawa miriya sax dikê? Allah Teala got ma qey tu bawer nakî ku ez miriya sax dikim? Got belê got ez bawer dikim lê ez dixwazim ku qelbê min mutmeîn bibe, qelbê min wilo kêfxweş bibe, rehet bibe, gava ez bi çavê xwe bibînim ew jî kêfxweşiyek e. Êdî van hewariyê yanî hevalê Îsa pêxember jî got bila Rebbê te ji me re asîmana sifreke xwarinê, taam, bişênê, em jê bixwin, deqena qelbê me kêfxweş bibe, mutmeîn bibe û em bibine şahid li ser pêxembertiya te. Erê. Gelê temaşevan em ê li vê dirê bidine sekinandin. Derseke dî ma înşallah sûretê Maîde jî li vê dirê xilas dibe. Bimêne di xêr û xweşiyê de. Selamu aleykum ve rehmetullahî ve berekatuh. Ve axiru da'wana enelhamdulillahi rabbil alemîn. Daxwaz û bangewaziya me herî dawî ev e. Hemd û pesn her ji wî Allahê re bin û Rebbê alemê.